Şêx Seîd (Wîkîpediya) Şêx Seîd an jî Şêx Seîdê Pîranî zayîn 1865 li Qolhêsarê Xinûsê Erzirom mirin 29 Pûşber 1925 li Amedê. Şêxê Neqşibendî, pêşewa û şoreşgerê Kurd bû. Di sala 1925an de li Bakurê Kurdistanê serhildana Şêx Seîd de destpêkirin. Li hemberî zorbestî û îxanetên Kemalîstan kalê Şêx Seîd di 13 Reşemiyê 1925an de serî bilind kir. Kurdistanê bajêr bi bajêr ji destên dewleta Romiyan navê niha Tirkiyê derxistin. Êrişa ser Amedê kirin û bi mehan bajar dorpêç kirin. Berhingariyeke dirêj de nîşan bû ku Amed nakeve, dagirkirin bi qerara şûraya hat rakirin. Tekoşer pêl bi pêl derbasî Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûn. Rêberê bizavê Şêx Seîd û 49 hevalên wî ji bo derbasî Başûr bibin, bi rojê xwe diveşartin û bi şev dimeşiyan. Armanc berdewam kirina cenga awarte û xeyrînî nizmî bû. Bi xiyaneta becenaxê Seyid Seîd û Serdar Qasim Qaso serokên serhildanê Şêx Seîd hevalên wî hatin dîlgirtin. Di dehê Gulana 1925an de wan derxistin Dadgeha Serxwebûna ya Rojhilatê ya Diyarbekirê nêzîkî 50 rojan darizandina wan dewam kir. Di 28 Hezîranê 1925an de derbarê Şêx Seîd û 47 hevalên wî de dadgehê biryara darvekirinê da. Du kes bi çend salan ceza xwarin, 28 kes di heman rojê de û yên din Şêx Seîd di 29 Hezîrana 1925an de li taxa Deriyê Çiyayê Amedê hatin darvekirin. Mijarên tekildar, Serhildana Şêx Seîdê Pîranî, Çavkanî.